Bîner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê taybet e bi eşkerekirina hindek belge li ser PYD û QSD û MSD. Mijara me MSD û QSD wateya şoreşê din yan jî dijayetiya şoreşê. Mijara me wê li gel her yek jê mamoste Zuhêr Elî endamê Kombenda Civaka Sivîl ya Efrînê û li gel mamoste Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS li gel mamoste Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya werê gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja belge belgeyê werine pêşandan li ser ekranê arkê dema ku em dest bi mijarê bikin. Her pirseke we hebe hûn karin arasteyê mêvanê bernama civat bin bi rêya hiştina komentan ve bi awayekî rasterast ku niha bernama civat li ser ekranê arkê tê pexş kirin. Mamoste Beşar ez ê mijarê cem te dest pê bikim beriya hemû tiştekî. Beriya sê rojan du rojan di pazdehê sê de 11 sal bi ser şoreşa Sûriyê de derbas bûn. Mezlûm Ebdê û Elham Ehmed du tweet bela kirin. Di tweeta we de hate xuyakirin ku Qesede û Mesede PYD ku baskên PKK ne, rayedariya şoreşa Sûriyê bi giştî kirine. Mezlûm Ebdê di tweeta xwe de dixwazim tweeta wî bêjim. Dibêje Di serhildana 12 Adarê ya 2004 de herweha şoreşa Sûriyê jî Sûriyan dîwarê tirsê şikand û êdî Sûrî qebûl nakin vegerine berî 2011. Di vir de weke ku Mezlûm Ebdê dê xuyakirin PKK serperiştiya şoreşê kirî. Lê ez dixwazim pirs tê de nînin. Belga ji we re eşkere bikim, belge bi belge şirova her sê mêvane li ser bizanibim. Eger hevkarê min kontrolê belga yekê bêne ser ekran tê de ev belge bi hemahengî li gel rijêma Esed bi sedan kadroyên PKK ji Qendîlê derbasî xaka Sûriyê dibin. Mamoste Beşar pirs di vir de dema ku kadroyê Qendîlê bi fermana muxaberatên Sûriyê derbasî nava xaka Sûriyê dibin. Ev hatine ji bo piştevaniya şoreşa Sûriyê bikin yan jî dijayetiya şoreşa Sûriyê. Kerem ke mamoste Beşar. Silav û rêz ji we re û ji mêvanê we re û ji temaşevan û guhdarê we re. Gelek spas. Bi rastî ev tiştekî li cem me nû te dî wek e'lamî xuyayî tiştekî nû yî lê bi nisbetî van kesa van biradera ne tiştekî nû ye. Îro wa gotina heyî sib tiştekî dibêjin yanî ev 11 sal derbas bû ser vê şoreşê re ewan negotî şoreş û ewan ne elema şoreşê bilind kir ne yanî tiştê yanî bi rastî jî tiştê xwe digotin şoreşa Rojava digotin nizanim çê û anha jî xwe û digotin em xeta siyanê digot em ne muarede û ne rejîm û em ne di baweriya min de yanî ê wan tiştê wan hetanî niha bêyî rejîmê gavek navêtine wek te kerem kir û pirsa te jî hatina wan jî bêtir alîkar û wextê çê bûne jî ji bo ne dema nîzamê Sûrî bikin ji bo alîkar bi nîzamê Sûrî alîkar bi nîzamê Sûrî re Ne bes bêtirî ino meseleyê şoreşê nizam çi bil'ekis yanî şerê muaredê şerê heta îro jî yanî şerê muareda Sûrî şerê êk êk raştin êk di bîdayeta de meselê meselê muzaherata qeme dikirin muzaheratê me qeme dikirin yanî wextê li Qamişlo be çi li Efrîn be çi li Kobanî be çi li bajarê Kurdî seranser ewan Muzaheratê Kurdî qemeh dikirin, muzaheratê silmî karê xebata silmî tevlêbûna a şoreşê qemeh dikirin. Yanî hetanî anha jî ewan karêk kiriye, hetanî îro jî karek bêyî nîzam, bêyî rejêmê, bêyî nîzam nekirine. Lê îro tiştek tiştek cem wan heye, tehewulek. Em bi hêvî ne. Xwezî, xwezî ev tiştêk anha dikin. Fe'len dibêjin şoreş û xwezî ji dil û can dibêjin şoreş û tevlê bibin û rahêjin şîaratê wê û rahêjin tiştê wê û rahêjin doz û daxwazê şoreşê û bêjin şoreş û bê yanî eger li vê derê meselê wan û rejêmê xwe ji hev qut kiribin û birîbin ev ji li cemê ev îhtîmal gelkî zeîf e û ne yanî di îro de ez bawer nakim bi vî rengê hat lê hinek giraniya Amerîkan a di menteqê de Amerîkan bi giranî derbasî menteqê dibin derbasî Sûrî dibin bi taybet. Û guhdana wan ji rojhilat ji rojhilatê Ferêd re, guhdana wan ji mesela kurdî re, guhdana wan ji yekrêzî û yekelwesta kurdî re û anha jî wefdekî wan baş li vê derê heye, dîtin kirinê bi wan re jî meclisa me jî re û ez bawer im yanî karek ji vî rengî dibe. Heger di vê siyaqê dibe, di vî îtarî dibe wela ez dibêjim em bi îcabiyetê me lê bigerin, em ê bibin tiştekî baş e. Ez ê li te vegerim, dubare vegerim cem te ez dixwazim ji ber dîkoment û belge gelek in, nêzîkî heşt belge yani ez dixwazim li ser hemûya herî ku nerîna mêvanê xwe bizanibim. Mamosta Zuhêr ez ê berê xwe bidime cem te. Ew belge ku niha li ser ekranê erkê, eger hevkarê me amade bikin bê ser ekran ser şaşê. Dema ku bi fermana serkirdayetiya hewagiriya Sûriyê ferman tê kirin bi beşê Hesekê ku rê xweş kirin ji bo derbasbûna 150 kadroyên PKK ku ji Qendîl wê werin derbasî Sûriyê bibin û hemahengiyê gel wa bikin. Dema ku rijêma Esed serperiştiya hatine kadroyên PKK dike. Pirsiyar di vir de çi peywendiya Mezlûm Ebdê û Îlham Ehmed ku xwe xistine xwedanê şoreşê bi şoreşa Sûriyê ve heye? Kerem ka. Spas ji te re Kek Nîzar. Silavê min ji her du mîvanê min te re Mamoste Beşar û Mamoste Newaf. Gelek spas. Silavê min germî ji gul me dinerin li me sêr dikin di vê civakê de. Ez dixwazim berî yek nuqte bisekinim berî her tiştî. Belê. Ber mesela civakî din dir Sûriyê de û mesela şoreşa Sûriyê de. Tabii wextê em bibên şoreşê yani dibe em yani em yani em maneyê didinê û civakek netewî din dir wê wê dewletê de heye ke hetanî kanibe şoreşekê çêbike. Şoreş yani şertê xwe gerek netewî be. Wextinî ne netewî nema dimîne şoreş dibe tiştekî din. Em tev de dizanin dewleta Sûriyê piştî herba cîhanî yekemîn hat damezrandin ne li ser bingehekî civakekî netewî. Belê. Yani pir civakên navxweyî hebûn di der Sûriyê de. Wan civakên navxweyî gi çi civaka Kurdî bî, gi çi civaka Elewiya bû, Diriziya bû, yê Bediye bû, yê bajara bû. Heta di dir bajara de civaka Helebê û civaka Şamê ne ne wek hevdu em karin nav lêkin di orta wan de civakek netewî. Ji ber ku Heleb tim û tim wîlayetek bi tena xwe bû, Şam tim û tim wîlayetek bi tena xwe bû bi Baş e, eger em bêne ser naveroka pirsyarê mamoste, belge çi çi peywendiyê bi şoreşê ve heye? Ser wê ez bijim. Yani ser ve vegerdan. Yani bêguman ev rewşa Sûriyê tê de tê de çêbûye û gişt 2011 de gişt 2011 tê de wek em bi erebî bin îhtîqalat pir çêbûn. Yani ji wan civakên xwecayî yani tê de îhtîqalat bilind bûbûn. Rast e civakekî sivîl pir bi bihayên û çanda sivîl tê de baş pêş de diçû. Belkî pirtirî dewletên Rojhilata Navîn gişî bû jî. Lê lê belê yani ew kes nedikanîbûn yani şoreşekê yani birêve bibin û bigihînin armanca wê û serketinê. Ji ber ku ew mesele girêdayî pir faktoran e. Ji yek aborî, ji yek siyasî, pir tiştî. Em tev de dizanin jî partiyên dindir Sûriyê de kar dikirin, giştik çavê wan li derveyî Sunîr bûn, ne dindir Sunîrê Sûriyê de bûn. Yani Partiya Bees wana, Partiya Xwan Mislimîn wana, Partiya Komünîst wana, yani çiqas Nasirî wana, ê din wana. Ji ber wê ve ew civaka netewî dindir Sûriyê de zeîf e. Yani nedikanî bi ser. Zer ber vê ve ew civaka sivîl ya ku pêş de diçû, Yani dixwest hinekî demokrasî, liberalî, tiştê vê rengî pêk bîne. Yani wek wek û bihayên û çanda civakan sivîl di dinyayê gişî de. Lê lê belê wextînî pê re ew siyasî û pê re ew bingeha ekonomî, pê re ew bingehên yani pir faktor ge pê re neçûn ewa hildiweşe dikevine. Belê, baş e mamoste Zuhêr. Îşe hatin, îşe ev ev tiştê ku çêbûye bêguman yani tiştin herêmî jî tê de çêbûn. Yani anha me giya dî, yani me giya dî mesela ez li Heleb bûm, li Efrînê bûm, min dî hinek kes 14 sal in, 15 sal in li Qendîlê ne. Min rastî dihatim. Li Eşrefiye, li Şêx Meqsûd, li cadên Efrînê, li gundê xwe, li derê xwe me didîn. Me jê pirs kir hûn hatin çi? Digot em hatin ji. Îjan di vir de derbasbûna van kes e bêguman bi planekî iqlîmî bû. Rast e Sûriye ew xwestin û niyatin lê destê pir e. Ji ber ku bi hezar û 2000 û 3000 kadro nikan derbas hundir Sûriyeyê bibin hema pênc di vir re û teksîkê ji xwe re bigirin û qaçaxî dervin na. Baş e mamoste Zuhêr. Dubare bigirme cem te di belgeyên din de. Mamoste Newaf komêta te ser vê belgeyê. Spas, silav û rêz ji bo her du mêvana û hemû karmendê Arkê û temaşevan. Gelek spas. Wala ji xwe belge tiştekî gelekî baş in, destê we xweş bê ev belgana. Bes ez karim bêjim ev belgana her yekî ji wan li ser zemînê, li ser erdê çawa tenfîz bûye. Çawa cî bi cî bûye, çawa tetbîq bûye ji ber duh bû û em roja ewil de û em hemû jî beşekî mezin ji me ê ku kesê me siyaset dikir, em li gel vê vê şoreşê bûn û em pê re bûn û em dizanin gav bi gav çawa ev belgê ku anha wedaxistine yek bi yek min hinkî li wan temaşe kir, her yekî ji wana ez karim bêjim çawa cî bi cî bûye. Ji ber şoreş ji xwe Her kes dizane ji Der'a dest pê kirê û paş wê li Qamişlo û paş wê deverê hemû deverê Kurdî pê re tedamin kirin û heta bû şoreşa miletê Sûrî. PYD ji destpêka wê de derket dijî xwepêşindana. Eva 150 hezarî, 150 kes 20 Di duwê Nîsana 2011 ez yek ji wan kesê mewqûf bûn di Emnê Dewlê de. Belê. Dabitê muheqeq tê ji min re dibêjê, dibêjê hûn çi xwe serê xwe têşînin? Anha Cemîl Bayik bi serpereştiya Êraniya îtîfaqî bi Sûrî re kiriye wê niha bi sedan çekdarên Qendîl dakevin sikakên Kurdistana Sûriya dijî xwepêşindana li kêleka rejîmê bisekin. Ev yek ji wanê ku ji me re hatiye got. Duwem ji bo em gelkî nava ew nekin xwepêşindanê destpêkê dijî wê derdiketin û dihatin teheriş bavet kirin. Hatin sikakê Qamişlo û Dêrikê û deverê di ji xwe ser du tiştê sereke. Rêkeftin bi pkk re bû ne bi PYD re bû. Bi pkk re bû. PYD adatek tenfîzî bû. Bi pkk re bû. Belê. Du tiştê herî muhim. Yek jê tê bihêlê xelk miletê Kurdê Sûriya bibînê dijminê wanî sereke Tirkiya ye. Li Enqerayê ne li Şamê ye dijminê wan û hatin destpêka wê di rojê ewilî de ji xwepêşindana de berê xwe dane xwe kesê xwepêşindan dikir û serkirdên tevgera siyasî kurdî digot û dirûşm û al û rism û heykel û nizanim çi ê dewleta Tirkiye û serkirdên Tirkiye çê dikirin sikaka de şewitandin Û berê xwe didane me xwepêşindanê ê ku em me pêşindan dikirin digot Erdoganukum yuqtilûne. Wê wextê ne tu rêkeftin navbera ne meclis hebû. Ne rêkeftin jî navbera tevayî hereka Kurdî û mecmû el ehzab wê çaxê bi navê wan û muaredê de hebû. Tiştek nebû wê çaxê ew bûn evana bûn. Bi vî rengê hanê hatin Ez ê du sê tişta bibêjim bêyî ku ez nava bibêjim. Yanî ji ber teslîm û îstîlama ku dibê. Teslîm û îstîlam heqîqî çêbû di hemû devera de ev belgê ku te derxistine her yekî heger di warê gaz û sotemeniyê bê di warê di de bê. Li Dêrikê teslîm û îstîlam çêbû. Di navbera PKK û rejîmê de sê tiving xuya nedikirin. PKK dihat digeriya li xelkê me digot ka ew sê tiving li ku ne. Çawa zanîbûn sê tiving xuya nakin? Ême em zanin ew sê tifing li ku bûn û çawa gihabûn ku em dizanin. Em nikarin anha jî û ne demeke dî jî em ser ragihandinê bêjin. Li aliyê dî li Amûdê dîsanê tevgera siyasî Kurdî û di nav wan de qiyadatê hereka Kurdî midîrê nahiya ê ku derkete ser û înşiqaq kir şande di wa ku werin em ê hinek em ê derkevin em ê herin. Emir ji me re hatiye em herin. Ji bedêla ku em herin hemû bikeve destê PKK'ê de em ê hineka bidine we. Baş. Wextê çûn wê de nerîn dora wan hat tewqandin, Midîrê Nahiyê ji Qiyadatê Hereka Kurdî re got, ji hineka ji wan re got xwe xilas kin lê wê me jî bikujin we jî bikujin PKK. Baş, beriya terorkirinê mamoste, dixwazim hevkarê me derbasî ango belgeya duê bêne ser şaşê. Belgeya ku tê de dibêje mamoste Beşar eger te bi min re bê. Belgeya duê rejêma Esed fermanê bi PYD dike ku grûpekî amade bikin ji çar kesên ku ezmûna wan di kuştinê de hebe ta ku karê wan terorkirina serkirdeyên xwedan bandor li cemawer wan teror bikin wan serkirdeyên ku xwedan bandor teror bikin li Rojavayê Kurdistanê. Mamoste Beşar Aliyek serkirdeyên ku serkirdeyan teror bike, binçav bike. Nimûne zehf in yanê girtina va bêje Mişal Temo li alîkî, Bab Ebû Ela li alîkî Nesredîn Birhik, Behzad Dursin hatiye binçavkirin, Fuad Ibrahîm jinkî venexuyaye. Lê me bigirinê destpêkê aliyek bê ku terorê dike û ferman pê hatiye kirin ku hineka pispor amade bike. Yanî dixwazim komenta te ser zanibim çi peywendiyeke wê di şoreşa Sûriyê de heye û çi çi bergirî di şoreşê de kiriye. Walla car dî dibêjin û wek min pêşî jî got tekez dikim ji pêşî de ne tenê ne hewcî em belge ji me re lazim in û ne hewcî mane me bi çav didîtin me me rojane Rojane em bi hev re bûn, li Qamişlo, li dera me wan didît ji ewil dê, ji pêşî dê. Eslen wextê hatin bi tefahum bi rejêma Sûrî re hatin cî girtin. Eslen wextê hatin dixwestin ji me jî, ma wextê şandin dû me û em neçûn ew jî tiştek bû. Yanî em mesela mesela têkiliyê wan û rejêmê heta anha jî eva ye hacizê wan e vê rejêmê hetanî anha meselê têkiliyê wan Berî niha jî di civatekê di civatê ê Lijne El Ulya wê çaxê ez jî endam bûm tê de me ji wan pirsî civata ewil ke ez hadir bûm me got keko anha hûn ji me re bêjin têkiliyê me û rejêmê bi hev re tune ez dibêjim tu şivanê kurd pirsî îhtîramî şivanê kurd re ez ne ne mihnawî kêm dikim ez dibêjim yanî dûrî siyasetê tu şivanekî kurd bipirsî wê ji bêjî têkiliyê wan hene û hûn li me mikur nayên û em karekî hevbeş dikin. Ji me re bibêjin eger hûn û rejêm gihîştine tiştekî hûn gihîştine îtîfaqekê bi hev re heger baş be em jî bikin heger nebaş be hûn jî nekin. Gotin wela ê me rejêmê ji me re gotî ji xwe re bikin heger li wî serî heger em man Em hûn li hev neheyir û em neman ji xwe li we bimbarek bin. Ê me got eynê wê xelet e yanî ino meseleyê êg ji rijêmê bistîn kar ji we jî bistînê û êg êg û rijêm jî bimînê ji we re nahêlê û hûn ne li ser we tu îtîfa we îtîfaqa we ne li ser tu esasî yê lê ya cardî dibêjim. Paşa mamosta Tişta Beşar yani îro bir di de îro divê mamosta tişta Beşar îro divê ez ez ba belê. Tişta ku teror yanî pêngav bi pêngav ji qûnaxa radestkirina sultê îstîlam û teslîm kirin, destpêkirin dû re kesên xwedan bandor teror kirin. Yanî heta weke niha em ê li ser wê bisekin. Heta weke niha tiştek li hember nehatiye kirin ew kesên ku hatin teror kirin Werine dadgehkirin, sizadan, gileh li awirê kirin ji ber çi karekî bi vî rengî nehatiye madem hemû kesek zane û pêşiya çavê hemû kesî ye. Ez dibêjim ev ê ya em li cem me ne cihê sekinê û munaqeşeyê yanî meselê karê kirinê dijî me, dijî encûmenê, dijî ka dijî sergirdeyê me, dijî kerê kesê Çalakvan dijî îlamiya dijî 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 û gelek kar û karek tenê jî bêyî rejêmê nebûye. Ev karêk bûnin dijî bi tensîq û teawun bi rejêmê re bûne. Em vêya baş zanin. Lê ag îro em cem disekinin heger ev tiştê wan heger ew di wê xewnê de ne wê tirk ji wan re bê mazal hûn van bûne ev pozîsyon de ka werin Efrîn û nizam çi em ê teslîmî we bikin yan em ê nizam çi bikin. Eveya eveya du a du da a du da eger ji wan re hatibe gotin û hûn van mewaqifa negirin hûn teva pozisyonê nabin hûn narin lijna destûrî hûn narin derê han a sisiya ev tiştê hana eger ser mer derbas biya ser filanar derbas di ser Amerîkana di ser xelkê di ser ciyê mezin re derbas nabin ev meselane. Meselê lîska vê bera bera vê ji guhê xwe bavêjin. Nikarin lîska li ser xelkê bikin. Lê eger eger fe'len tehewulek bidin mewqifê wan dê bera bi zelalî daxînin bêjin ev tehewulek e, ev tiştê me kiriye, ev em poşman Xwedê giravî, ev tiştê ji dua û pêv em bikin, em tev şoreşê dibin, em ê jî pî bi pî bi xelkê re em ê qiyada wê bikin. Bera mewqifkî dijî rijêmê, bera mewqifkî dijî yanî ew ew îbare wella gotine thewra sûrî ye û gotine elem û cîna tiştna û tiştna yanî Yanî tiştê mueyen besît kirinê em hêviyên me tunik ew berdewam in di vê tewecihê de. Baş e mamoste Beşar, dubare bigerime cem te. Mamoste Zuhêr di vir de terorkirin û encamdana komkujiyan dema ku hate kirin bi taybetî li Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi çi corekî teror dihate kirin û di heman dem de komkujî dihatin encamdan ji ber gelek komkujî li Efrînê jî hatin encamdan ne yeke tenê bû. Mamoste Zuhêr. Dengê te çû dîsa hat. Mamoste Zuhêr, belga duê li ser terorkirinê bû ku rejêmê ferman bi PYD kiriye grûpekî amade bike ji bo terorkirina xelkê. Li Efrînê bi çi rengî xelk dihate terorkirin, bi taybetî encamdana komkujiyan? Tamam. Tabii ew ne wextinê hatine, ew ne di yani 2010 de 2011 de ew pir zeîf ketibûn, pir lawaz mabûn. Yani nema kes li dû wan hebû, nema tişt. Fe îro wextinê hatine û wan re yani ewamêr hene û desta xwe bidin ser civaka herêma Efrînê, ser civaka li Kurda dindir bajarê Helebê de. Yani ev na kesê xwe nemabûn. Yani em tev de dizanin piştî îtîfaqiya Edene hetanî 2011 Pir û pir ketin rewşekî tengasî dindir Sûriyê de girtiyê wan pir di hepsa de hebûn hinekî pir yasak jî dibû. Eynî wext de jî cîhatê jî hebû dixwestin yanî wan bimeşîne jî. Fe ez ê werim. Fe ev ne wextên derbas hundir Efrînê nirîn û mîzaca xelkê tev Ev liva ku tensîqiyat û xortên Sûriyê ku li bajarên Sûriyê de pê dirabin, mîzaca xelkê tev mîzaca miletê me û Kurda temam piranî aliyê wê alî bû. Fe ji vir de wexteyekê xwe bi cî bikin dibe civakê bitirsînin. Wan dest bi terorê kirin. Û ehdasê wê gî di bîra me de ne û em gî dizanin ki çi dindir li ser xortan ki çi ki kî deng re diçûnê ki çi lêxistina ferdî bû ki çi komkujiyek bû mesela li mala Şêx Nehsan kirine çi li xortên Birc Ebdalû kirine çi îxtiyalatê ferdî kirine yani vê mesela pire bûn. Tevî wê wextinî desthilatî teslîmî wan bû di Efrînê de. Îja yani em qe Qala tişt nekin, em nava hepsa reş tenê bikin, ew bes e. Îro wextinî navekî vê rengî yani di dil xuya kirin, ew wê navî lê dikin û divê vê nava di nav civakê de bela bibe, ew ji bo xelk bitirse. Baş e mamoste Zuhêr, ev teror û komkujiyên hatine encamdan yanî çi peywendiyekê bi şoreşê ve hebû, çawa alîkariya xelkê kirin di vir de li dijî şoreşê bûn yan li Li pişta şoreşê bûn dema ku komkujî û terorkirin wan encam dan weke çawa Elham Ehmed û Mezlûm Ebdî amaje pê dikin. Min re şexsiyen ez lê dirim ew li dijî civaka min ê kurdî bûn an li vê re bûn. Ez ji min re ev pir muhim e. Berî her tiştî erê. Belê. Fe evna wextên derbas bûn ji bo ew xurtbûna civaka kurdî ya ku di vên salên dawî de xaseten li Çiyayê Kurmênc û li Heleb û li wan dûra yanî gihiştibû derecekê arta kesên şovînî pir û pir bi tirs lê dinirîn li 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 civaka Efrînê. Îro wextinî yanî sedî yanî aşkera li pêşe me dihat gotin. Yanî em hinekî nêzîkî devera borî ji me re dihat gotin û xelkê me gihîne li ser zanê. Baş e. Îro dihat dihat xwestin vê civakê. Baş e mamoste Zuhêr. Dubare. Ew civaka Kurdî ya Efrînê û ya dîçe Helebê de hilweşand û tedmîr kir. Yanî ez te re bi te yek bêjim, taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kirin bin kontrola Apûciyan. Baş mamoste Zuhêr dubare bigerim Vê rengî na na ez ke vê nuqta pir Belê mamoste kerem ke berdewam be. Berdewam be. Vê de meselê de. Îca dihat xwestin ev her ev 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 her du tax werin boşkirin ji bo kesên wê di wê taxna de ku endamê wan in, alîkarê wan in bibin Efrînê û bibin Kobaniyê ji ber ku dinirîn û li Efrînê û li Kobaniyê hinekî zeîf in. Di nav gunda de navdara de. Hêştin ew yanî tehlûka mezin li serê Kurda di muhafeza Heleb de bibe wextê Şêx Meqsûd Eşrefiyê teslîm ew grûpên çekdar kirin, ew grûpên nandoz ez karim nav lê kin. Ew bû sebeba malxirabûna civaka Kurdî. Yek fîşek navêtin li hember wan e. Yek fîşek. Teslîmî wan kirin Şêx Meqsûd. Nîv milyon însan di yek şevê de îvara 29 Azarê, 30 Azarê ez li Heleb bûm nav wan de bûm yanî. Sibê zû em diçûn em me re digiriya li hember ew xor keçên me û dayikên me û bavên me kalê me û wê zarok me nîv me belkî belkî tehcîra tev mezin di yek çend saeta de ew tehcîr bû di tarîxa ev di 11 sala ku ku herb li Sûriyê dibe û şera ser Sûriyê. Baş e mamoste Zuhêr. Ew gihatin ketin Kobaniyê, gihatin ketin Efrînê. Em ê bê mamoste yek bi yek. Mamoste. Dor de me civakekî Kurdî di der Helebê de çû û nema vedigere carek din wek berê. Ez werim ser Efrînê. Di Efrînê de eynî mesele kirin. Ew ew niha dibêjin aha em hevalê şoreşê ne. Wextên şoreş, wextên ew civaka sivîl pêş de diçû ew dijî wê bûn. Îro wextên ew kesê ku bi navê şoreşê bûne nandoz ew derin niha xwe dikin hevalê nandoza. Baş e mamoste Zuhêr dubare bigirim cem te. Mamoste Newaf belge te dît ya duê terorkirin. Dema ku kesek weke dîa dike şoreşê re bû rayedariya şoreşê dike ku êdî dîwar hate tirsandin yanî di vir de ku serkirdeyan teror bike xwedan bandor teror bike di vir de bi çi corekî xizmeta şoreşê dike gorî ku Mezlûm Muhebdê û Îlham Ehmed bêjin. Ji xwe min got ez ê ev belgê ku we danîne her yekî ku çawa bi cî bûye yanî. Belê. Ji xwe ez mama mehtmayî û sifkayî ke bi aqlê xelkê û eno me ji wî ra kiriye ev Mezlûm Kobanê xalo bû, xaloyê duh bû, Şahîn Çoleyê duh bû anha Mezlûm e. Ew wexta ku ew tîrora ku bû û tesfiyatê xelkê bûn wê çaxê di bin emza vî Şahîn Çêlo vî xalo dibû. Ew berpirs bû, ew mesûl bû ê hêzên parastina gel ê ku YPG destpêka wê û dû re întiqal bû her yekê. Vicar her ji cîkî diço cîkî li Qereçox bû, hate Findeq li Hedaya, çû nizanim ku dê her cîkî navekî wî bû. Ev tesfiyatê ku bûn hemû bi rahiştin bi rêkeftin bûye, bi tîfaqî bûye. Komkujiya li Amûdê bû. Amûdê bi îaz ji rejîmê hatin tawanbar kirin, uqûbe kirin. Uqûbe kirin ser her du heykelê ku hatin ruxandin ji destê Amûdiya a 2004 û 2011 wan muhasebe kirin, wan mehkeme kirin, wan ceza kirin. Ew ew cezayê wa bû ji aliyê van. Aliyê din her tiştê ku bûye ez dixwazim hinek tiştin wek van belga tiştê di erdê de bûye. Emin eskerî Rêkire dûv hinek qiyadatê ew tewqîf kirin. Yek ji hereka qiyada hereka Kurdî ji bo ez nava nebêjim. Jêr got go go mewduê we madam destpêka wê bû hûn dawa azadiyê dikin, dawa kerametê dikin, dawa hurriyetê dikin tiştekî heq e bes bin sê şertê me de. Hûn vana nekin wê tu muşkile li ba me tune bê. Çi ye? Got, Bi erebar dernekevin, ji camiya dernekevin, rojê îna dernekevin. Ev hersêk ê ku li ser proja şoreşê bû li her derî ji ber li camiya xelk kom dibûn, roje îna xelk etle bûn û ji xwe divê hemû pêkhatiyê Sûrî li gel hev bê di şoreşê de. Dixwest valeyîkî têxê di navbera Kurda û pêkhatiyê din de ji bo mewduê van kesa. Piştî wê çend roja sê serkirdên PYD'ê Salih Muslim, rehmetiyê Îsa Hiso û Aldar Xelîl. Hatin qiyada Yekîtî re rûniştin. Ji wan re ev her sê şert gotin. Got ême em amade ne wek mamoste Bişar Gavadî got, me ji wan gotî werin tevlî şoreşê bin, gotî em ê bên tevlî şoreşê bibin bes bin şirûtê sê va her sê şerta. Ev ya sutfe ye, ev ji ku hatiye, ev ya ev jî yek ji tenfîza. Yanî her sê şertê rejîma Esed ji wan re gotin. Şertê emin eskerî tên ji hereka kurdî dibêjin divê îltîzam vana bibe. Ji xeyrî van van tiştê ku bûye. Yanî rejîm, esker, tiving kes nema ji xeyrî xelkên çavê rejîmê hemû vala kirin ji bedêla wan parastina kir, dijîtiya xwepêşindana kir. Xwepêşindanê li ber camiyê ca ji bo tenfîz bikin ji ber ku vê dawiyê nehatin li gel rejîmê hatin mena kirin ku çênabê. Çênabê xwe dihatin Sidam bi bi serkirda re dikirin, qiyadata re dikirin ber çavê me. Dawî xelkê wek kefil bela xelkê me bibêjê in wellahî ke weke ino avaya tehfandineke ji aliyê rejîmê dixwaze Kurd bi xwe bi xwe pevkevin em ê ciyê xwe bixeyrîn. Mecî mecî hat guhertin ez behsa Qamişlo dikim. Mecî guhert em çûne Munîr Hebîb Roja din pênc basên mezin çije pîrek û jin û zarok kirin û hatin xistin pêşiya xwe pêşindana de. Ev ya hemû evana hemû ev belgê ku we derxistine hemû evaya tenfîz dikirin, cî bi cî dikirin û tiştek nemaye. Ji xeyrî meselê din anha belge min xwend meselê petrolê û heraseta Em ê bêne ser wan ekê mamoste. Ez dibêjim ji xwe Ev mewdûaya gerek ebeden xelkê me zakîra wê nebiqule û xelkê me dizanê û do bû deh sal çêbûye yanî ne ne sedsal çêbûye hetanî ku Mezlûm Kobanê twîtera ser twîtera bibêjê bibêjê ev ya me kiriye şoreş û her wextî jî digot ê me şoreşa me şoreşa Rojava ye. Şoreşa Rojava ne li dijî Muaredê bûn. Dijî Kurdê, dijî rejîmê bûn. Dijî tevgera siyasî bûn, dijî xwepêşindana bûn û teslîm û îstîlam bi heme Baş e mamoste tiştê ku navbera destê nîzamê de ciyê wan girtin wekalet. Ana jî wextê ku ji wan dibêjin dibê temam bû, rêkeftina me we temam bû, aqd temam bû, xelas bû, îcarê her yekî vegerê mewqi'ê xwe yê esasî. Îcar îro roj xwe dike xwediyê şoreşê. Baş. Mamoste Beşar, ez ê bime cem te. Eger hevkarê min belge sê ku çawa YPG şer li şûna rejîma Esed kiriye. Sêyemîn belge, eger hevkarê min bîne ser şaşê. Di vir de daxwaz dike, rejîma Esed daxwaz ji dîsan PYD dike ku grûpên xwe yên çekdar ji bo rêxweşkirinê ji rejîma Esed re heta ku bajarê Helebê kontrol bike, biçe çekdarên YPG'ê biçe şer li ger grûpên çekdar ku navlatê kirin wî wextî şoreşa Sûriyê bû. Şer bi kirin ew mijûl kirin heta rejîma Esed bi wa fitilî ew şikandin û em bijin pîlana xwe li bajarê Helebê bicî kirin ji ber hûrguliyê bi çi rengî ne ew nizanim nayê bîram. Di vir de mamoste beşderyanî PD Ne bi tenê li dijî serkirdeyên Kurd, ne li dijî şoreşê berê şoreşê Rojavaya Kurdistanê guhart. Yanî Mezlûm Ebdê behsa serkirdayetiya şoreşekê dike, şoreşa Sûriyê ku ji Der'ayê dest pê kir. Wî bi xwe çekdarên xwe weke mamoste Newaf amade pê kir ku bi xwe berpirsê YPK'ê bû wî serdemê. Yanî wî bi xwe çûye şer Grûpa wî çûye şer li Helebê kiriye bi li şûna rejêma Esed grûpên çekdar mijûl kirine heta ku rejêma Esed plana xwe cî bike. Di vir de pirse we yanî ka şoreşgerî li dijî rejêma Esed û di vê vê haletê de heta çi radeyekê dijmin bo Kurda dirust kirin? Carek din silav û rêz. Ev car dibêje ji pêşî jî got anha car dî tekez dikin û ez carek din dibêjim yanî ji pêşî dê wextêk hatine bi tensîq û teawun bi rijêmê re û ji bo li tenişt rijêmê bisekine dijî şoreşa Sûrî çi li Cezîrê dijî Kurda û mesîrat û muzaheratê wan çi li Heleb çi heta li cînî dij wan bê xwestin ji roja roj de ew li tenişt rijêmê dijî şoreşa Sûrî sekinîne Dijî muzahera sekinînê, dijî van mesela tevda sekinînê û tenê. Eyê min got tu jî qiyadat û serkirdê tevgera Kurdî lê heta ê qiyada şoreşê jî dikirin li Heleb ba heger li cîrî dijî ji wan hatibe xwestin ew ê çûbana hatibûn tensîq û teawunê bikin û îtîfaq bi rijêmê hebûn û herêma wan wextê ji xwe re biparêzin kam û ji wan re dimîne û va ew jî ne tiştekî medmûn yanî tiştekî wek bê misoger tê meseleyê de tune bû tiştê wanî hebûn bi rastî jî yanî ew îtîfaqa wek bê gentleman îtîfaqek ser niga ino tiştê we ji xwe re peyda kir ji we re eger em man man em neman îlâ axirî û tiştekî nivîsandî ji tune bû û tu îtîrafek ji tune bû bi wê mesela wan. Îro di vî rengî dibêjin eger mîwanê din hene yan ji wan tê xwestin bi rengekî din. Ez cardî dinerîne min de ev tiştê wan ew tiştê wan î dînamîkiyeta wan î dikarin xwe xwe biguherin rojane li gorî zerfê li gor merhelê li gor qonaxê çiro karin xwe biguherin û tecawubê bikin bi tiştê Di ji wan tê xwestin ji duh de çi rejêmê çi cîhatî mueyen çi nehyenî tektîkî çi nehyenî rojane yanî ev dînamîkê cem wan heyî ji guhertinê rê. Diyar zê dibêjin hêviya me ew wê eger ev guhertin tiştekî cidî bê û bera beyanek resmî derkeve wextê em zan beyanek resmî derkeve tiştekî neqdî bêje ew tiştê uslûbê me dikir xelet bû ew karê me bi rejêmê dikir xelet bû ji niha wê de ême em ê têkevin Em ê têkevin rêzê rêz û helwesta şoreşê û em ê em ê bera bera serkirdaya şoreşê bikin, bera karekî bikin. Ez dibêjim ji roja roj de dijî me heta îro dixebitin dijî me çi ino em çima em di opozisyonê de ne. Dijî me dixebitin çima em li tenişta muaredê ne ne ji a nîzamê. Dijî me dixebitin çirk Dijî meseleyê dixebitin ke em û karê me wextê em dijî Erdogan û dijî Tirkî em kar bikin wekan û li wir şoreşa me ser dikeve. Tiştekî wan in û dijî rijêmê ji bo şoreşa Sûriyê hetanî îro ne li Cezîrê ne li Heleb ne li tu derê nekirine û hetanî anha ji baweriya min de ev tiştê divê tiştekî ez bawer im tektîkî ye ji bona mesailnî mueyen e. Eger wî rengê bê ez dibêjim ew car dernakeve. Ew ê xisaretek din dînin, ew ê meseleyê cardî beravêtî bikin, ew ê nehêlin mesele bêtir bi ser keve. Ê heke em cardî ji wan dixwazin, ji vê menbera we pêşa em dibêjin heger tehewulek di mewqifê wan de, di helwesta wan de tehewulek siyasî be, nerînek nuh be, bera beyanek xwe yî resmî derxînin, mesede û qesede tev de li ser Bikin bêjin em rehne û heta ji Qendîlê derkevin tu mişkîle tune em dibînin tiştê me dikirin gelek şaşitî tên hebûn me dijî şoreşê kar kir em xwe rexm dikin va dikin em ê tevlê bibin em cihê xwe bidin ê Kurda hema yek ji ji meseleyên me wan heger bi rawayî gerek anha va roja de gerek elam bikin bê ka werin meclis berî her tiştê em bibin yek. Were ka em em mufawedatê xwe berdewam bikin, were em bigihê îtîfaqekê, were em ka yanî gerek karnî emelî, gerek praktîk hebe, li ser erdê tiştek hebe ke em karibin fi'len milet bawer bikin ke ev tev şoreşê bûne ji rêzê murace. Ez dibêjim wextê vê rengê. Ez ê dubare bigirme cem te. Ez dixwazim derbasî twîta Elham Ehmed jî bim ku tê de dibêje, dixwazim naveroka wê destpêkê de bêjim. Dibêje. Behsa şoreşa Sûriyê dike û dibêje ku pêwîste opozisyona Sûriyê bi giştî ku xwe bi opozisyon dide naskirin di vir de hemû hev bigire ta ku bikaribin Sûriyê bigihîne pêşerojeke geş. Mamoste Zuhêr salaneke Qesedê yanî êrîşî opozisyonê dike bi hezar tometî ew tometbar kiriye. Wêneyek heye ku di şeyazdemîn sal de ala şoreşê û ya Qesedê ku li cem hev dayîne xwe xistine hember şoreşa Sûriyê ku xwe xistiye muarede li rijêma Esed re. Ev belge hatine pêşkêşkirin. Opozisyoneke ku bi xwe te hezar tomet arasteyê kirine. Çawa tu tevlî bûyî, çawa tu xwe bi opozisyon dizanê, li aliyekî te kuştin dikir, li aliyekî tu dibê opozisyon. Dixwazim tu vê muadelê ji min re jev derxê. Kerem ke. Saet xweş. Rewşa Sûriyê niha giştî derece milet pir rehet bûye. Heta siyasiyê wan ên ez demeke ez mulaheza dikim hinek Şexsiyetê muarada Sûriyê yanî ew heye wek wek dibên xezel. bi Qesedê re heye. Ew jî hinek baweriya xwe de ino Amerîka li pişt van in, em kanin nû ve muaredek nû çêbikin tev hevdu û em herin yanî desthilatiyê bistînin. Ev mesele yanî baweriya min de yanî ev mesele ebeden naçe serî. Mutleqen ne perçek ji nîzam û ne nîzam û ne nîzama werê jî dikanin bi hevdu re hevkariyekê çêbikin tev Apociya Tev Îxwan Mislimîn ew tevê din bevdû re dikaribin desthilatiyekê li Şamê ava bikin. Eva yanî zor zehmet e. Çê nabe. Ev kulme û nelek di vê meselê de piştî wê yanî tiştê ew dikin niha saeta we pir û pir xweş vê belgenê we kom kirine. Lê mişkila yanî yanî her tişt açiq e yanî. Lê mesele di ku de ye mesele? Mesele îro wek em dibêjin yanî Amerîkan meselen yanî ev na kar tînin ji bo mesele terorê. Lê Amerîkan ebeden wan re naçin cihekî din. Ji ber ku Amerîkan du wezîfe wan hene. Ew du esasiyê wan di siyaseta wan ê derve. Yek şerê terorê, di du wek dibin neşir qiyem li mujtema el xerbî. Ew na lê dinêrin ev hêz Şemûlî ye ne nikane bihayên û çandên civaka xerbî yanê hilgirin. Ji ber vê ve vê re nerin serî û ne bi kesê din muarada Sûriyê re jî. Em vê meselê bila em gî di wê rojê. Amerîka tu wek Amerîka û xerb tev de jî yanê. Yanê eger du tişta dixwazin vê re bin di şerê terorê de wek min got û di du vê re bûn ji bo neşir qiyam û seqafet li mujtema el xerbî. Wextê ev hêzek ve herd avana ana berî ve çend roja Doktor Hekîm Beşar got ino Amerîkan me re gotine em ê leşkerên roj wîn werin ji bo wîn here nirî Meclis Wetanî şerê terorê nake xwe ji de alî wê din re ser ji ber ku ev her du mesele cem wan pir muhim in lê kanin ji hev du fesil jî bikin. Bi rê vê mesela em baş fehm bikin giştê Kurd. Ev teknîka, ev şixulê zaroktiyê, bi eqliyek gundî, muteqelif, di şikefte de mezin bûne, perwerde bûne, tên êkê ji wan kirin, ji dinyayê gî baqil kirin. Ji wan kirin, ji Beşar Esed û hikûmetê wî baqil kirin, ji Erdogan û hikûmetê wî baqil kirin, ji Amerîkan baqil kirin. Yanî xwe wer dibînin. Yanî ev e misîbe ye yanî. Û piştî wê gerek em miletê xwe hişyar bikin, heqîqeta van temamî ne keşf bikin. Ji ber ku malikil me xerab bû, civaka me çû, bira li cem bira nema, bav li cem zarowan nema, erdê me çûn. Yan îro bi nisbê ji me re di Efrînê de. Îro piştî Efrîn çû ez ê li ber çi kevim? Ez ê li ber partiya kevim, ez ê li ber seroka bikevim. Kî min ji min re vine? Ez em eşkere dibêjin yanî. Îro miletê me Kobaniyê wana, Serê Kaniyê wana, îro vê rengî here Qamuşê jî dihere. Wellahî heta hidûdê, heta yê Erûbiyê wê here. Baş e mamoste Zuhêr. Teslîm bike yek û yek û heta bi dawiyê. Ez ê bême. Mesela ne hewcî belge ne. Bême cem te mamoste. Ber çavê me giyan e. Bes yek binere bi wijdan binere mesela. Û xaseten part ehzab. Xaseten hizbî. Ez ê niha tişt bibêjim. Di nav meclis wetanî de yani tu pê de hesim pir cara yani nefs xîtabê hapûciye pê difikirin pê Baş e mamoste em daha bes mijara me belge ye. Ez dubare vegerime cem te. Mamoste Newaf Ev helwêsta nû di yazdemîn salroja şoreşê de li aliyekî şûn, opozîsyon bi mît dihate tomarbarkirin, bi îstixbaratê nezemkişiya dewletê dihate kirin. Niha we ala xwe li cem ala şoreşa Sûriyê danîne û divê opozîsyona Sûriyê hev bigire û Sûriyê bigihîne aqarekî dî. 11 sal e xizmeta rijêma Esed dike, pîlanên wê bi cî dike û niha jî bi wara bi şoreşê rê, opozîsyonê rê. Ez karim bi du gotina vê nabêjim ji bo ez bi tiştin dibêjim. Kerem ke. Ev bersiva te. Ê me ez dibêjim ka çawa hemû hewldan û hemû taqeta xwe û qeweta xwe û tiştê ku ji wan hat ji bo şoreşê beravêtî bikin di devera Kurdistan ya Sûriya de îro roj îro roj dixwazin eyn bêqîmet bikin heger pê heger Çareserîk bibe ji mesela Sûrî re û krîza Sûrî re ji bo bibêjin ev in Kurdê ku anha vêna dikin, ev Kurdê ku dijî wê derketin ji bo Kurd pê tê de bê maf derkevin. Ez ez wilo dixwînim, xwendina min wilo ye. Belê. A din ez bêjim ev xatûna hanê Ilham Dibêje ê me em şoreşê re bûn. Bera bibêje yek yek nimûnakî bibêje got têkiliyê wê bi opozîsyonê re bû. Bi muaredê re bû. Beraberî wê em ê bi sedê têkiliya tişta bibêjin, bûyê re bêjin ê ku li gel opozisyonê bû tesfiye bûne. Mişel Temo hate kuştin ji ber ku melûmat çêbûn têkiliyê wî û peywendiyê wî çêbûn bi muaredê re li Meclis el Wetenê re wê wextê. Cemîl Îbrahîm. Belê. Cemîl Îbrahîm kî bû? Kadirek ji kadirê PYD û PKK bû û zilamekî gelekî rast bû bi xwe re, bi xelkê xwe re, bi miletê xwe re. Yek ji kandiyê wan bû di hilbijartinê belediyata de 2009 de ew kesaya ji ber ku israr kir ku divê em li kêleka şoreşê bin û em derkevin xwepêşindana hatin Ronîro wî girtin û birin heta anha bê serûşûn çûye. Dubatê Kurdê ku înşîqaq kirine. Ser ji bo kê wan girtin? Evana înşîqaq ji nîzam girtine. Ne mamoste ev ev gotinê ku tu dibêje ez dixwazim bes belge belge ez herim. Di belge di belge jimare ez bes jimare Ez dixwazim bes ji bo van tiştê ku hebin hinekî em tekîd bibê ka çi bi ser belga ev tiştê dibin. Amûdê ez ê vegerim Amûdê. Belê. Ez ê vegerim Amûdê. Li Amûdê ofîsa Partiya Yekîtî û û û endamekê wê tesfiye kirin, remî bi resas kirin. Remî bi resas kirin Aras Bengo. Nêzîkî sed kadirê wê hate girtin ji bo çi? Ji ber ku evana ê ku nuşetaê xwepêşindana bûn. Ji aliyê dî de Mişel, Nisreddîn, Dubatê ev her tiştê ku dijî rejîmê ba ji bedêla rejîmê Ji wa dihate xwestin mamoste. Bi cî bi cî dikirin. Ji wa dihate xwestin di belgeyeke ne. Tamam. Ji wa dihate xwestin. Sirrî li lixayat belgename pêncê de eger hevkarên bêne ser jimare 5 belgename pêncê ku çawa parastina hudûd dikin 5 û 6 belgename 5 û 6ê de ye ev tişta ku mamoste Newaf dibêje belgename pêncê mamoste ku parastina bibine pasvanên sinûr navbera Sûriyê, Iraq û Tirkiye û Herêma Kurdistanê de û erkê duê jî ku ew xelkê dixwaze derkeve ji Sûriyê metirsî li ser jiyanê heye PYD wî destê ser bike wî radestê rijêma Esed bike û rijêma Esed yek belga de jî dibêje 250 hezar leyre her leşkerekî serbazekî Sûrî esker ku ji nava eskerê Sûrî baz da direvî 250 hezar leyre mukafaa werdigirt. Ez ê bême sura belga. Mamoste Beşar me bêne belga jimare çar eger hevkarî me çarê bidine bexşê tê de di destpêka şoreşê de zê veger me destpêka şoreşê careke din. Dema ku damûdezgehên petrolê rijêma Esed rastî metirsiyê hatin dizî lê hate kirin ewlehî hinekî têk çû li gorî belgenamê yanî Rêveberiya ya petrolê li bajarê Hesekê şerîka petrolê neftê daxwazê dike ku di zûtirîn dem de lihevkirin li gel PKK were kirin ta ku bi erkê xwe re bin. Bêguman piştre dosyeya neftê li gel wan ke gelek dirêj e. Em ê bêne serê. Yanê di destpêka ku şoreşa Sûriyê de PKK hate Rojavayê Kurdistanê mamoste Newaf hat. Yekem tişt jêdera herî sereke ya aboriya rejêma Esed parast. Ka ew her du gotin dixwazim bes her du tweetên Mezlûm Ebdê û Îlham Ehmde peywendî kevê bi şoreşê re bibînim. Ew dixwazim ji min re bidine xuyakirin, şirove bikin. Te hatî jêdera sereke rejêma Esed parastiye. Ka şoreş? Te çi şoreş kiriye? Ez bi gotinê te dibêjim eynê. Ez weke di rapora te de yanî ez jî dipirsim Îlham Ehmed bera mamosta Îlham Ehmed û rêzdar Mezlûm ji me re bera dewrek xwe bi kîjan mecalî dibêje xuya bike ge alîkarî nekirî rejêmê re bera nebê wextê bina weşatê wan û dîfaa wetenî ser mewaqia û nizanim çi bera vê ji me re nebêje lê bera tiştê bibêje ê esasî di ku de ewan karê ji bo dijî rejêmê kirine Ne bes te dijî rijêmê nekirine, alîkarî bi rijêmê kirine di wextê wanî te'dedê û wan gelek cara, wan zêdetirî carekê gotiye û qiyada qiyada Qendîl serrihandî keko qiyada Qendîl serrihandî zêdeyî carkê gotî eger ne ji me ba wê rijêma Esed ketivaya gotî eger ne ji me ba wê rijêma Esed ketivaya yanî yanî qiyada Qendîl ev tesrîh dayge ne ne ji cem me yê ne em ji cem xwe dibêjin. Û zêdetirî teslîhekê, zêdetirî mewqifekî, meseleyê parastina hidûd, meseleyê neftê, meseleyê meseleyê heta îro hesata rejêmê jêr de rij gelek tiştê wan waridê wan îqtîsadî hetanî îro meseleyê têkiliya ji rejêmê qut nebûye hetanî vê lehzeyek em diştexilin û îro jî ez dibêjim ev tesrîha girdin û ev mesailêk derdixînin ne bê îtîfaq bi rejêmê re, ne bê îtîfaq bi rejêmê re. Yanî car dijî bi îtîfaq bi rejêmê re tiştekî tektîkî ye ka bê hedefê wan jê çi ye, hedefê wan mueqet tev opozisyonê bibin, tehewulat de hene, îhtîmalat de hene ji bo texyîrekê, guhertinekê din di rê Sûriye de baweriya min tiştên ji vî rengî wê hebin. Wê ji wan re hatibû gotin eger hûn nebên em em bi opozisyonê re, hûn nebê em şoreşa Sûrî re, hûn nikarin herin li cina destûrî, hûn nikarin tev xelkê bibin. Sibe karek mufawedat li tiştê bibin mubaşereten hûn ê wê dewra we têd qels bê wextê bigihên xulasakê. Sibe Emêrkan wê bigihê netîcakê bi xelkê re qerar 22 54 mimkin e serî bibê, tehewulat li çê bibin, texyîr li çê bibin, hulûl li çê bibin ji ezma Sûrî re. Ez bawerim wê çaxê Ew ê cihê wan tune be, eger ew elan nekin tiştekî ji vî rengî be ez bawer im ew ê ew ê mewqifê wan gelkî qels be loma ez dibêjim şeklek ji ne guhertinê şeklek ji îdîayê bi guhertinê ew û tesrîhek didin bi vî rengî didin ji bo xwe tev halê kin. Ez dibêjim tevlêkirina halê ez cardî dubare dikim gerek beyanek fermî ji cem wan derkeve ji Qendîl be ji cem wan be Eşkere tiştekî neqdî û bêje me yek du du sê çar ev esbab in em dixwazin em tev şoreşê bibin têkiliyê me bi ricê mêrde me der îla axirî em ê wê çaxê wella kêfa me yê bê yanî ne bes em ê em ê bên ne rast e Başe mamoste Beşar dubare bigirme cem te derbasî belgeya jimare 5 bim hevkarîm jimare 5 belgeya jimare 5 dêne ser şaşê mamoste Zuhêr berê xwe bidime cem te di vê belgeyê de Rejîma Esed ji bilî ku bîrên neftê dane PKK'ê da ku biparêzê, daxwaz ji we kir ku çavdêriya sînorê Sûriye bi Tirkiye û Iraqê re bi taybetî Bakurê Iraqê ku mebesta wê Herêma Kurdistanê ye, belga piştî wê de navê Herêma Kurdistanê jî tê. Yanî ji ber çi çavdêriya wan nake dane destê PYD. Di vir de dema ku ev hemû firman têne bicîkirin, weke niha min ji mamoste Beşar re jî got, bes dixwazim peywendîke piçûçik ya ku Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed behs kirî bi şoreşa Sûriyê re hebe. Ez dixwazim bibînim tu ji min re vê hevkişê careke dî jev derxê dema ku bûbe pasewanê sinûran çi şoreşek kiriye ji bo Sûriyan PYD û QSD û MSD? Keke, ey alîkarî bi şoreşa Sûriyê re nekirine. Yek kar kirine hilweşandina civaka Kurdî di dir Sûriyê de. Ez ê ser mesela Sunîr bisekinim ji te re li Efrînê. Belê. Wextinî ewa wextinî wan dest dayî ser Efrînê ew sinûre orta Efrînê û Tirkiye de boş bû. Yanî xelk serbest diçû dihat. Wêngê dihat xwestin xelkê Efrînê derxîn û derkevin. Hicra mezin xelkê ku ji Efrînê derketî wextî ew mesûlê Efrînê bûn. 150,000 îro niha kes ji Efrînê li Ewropayê gî wê hingê derbasbûn gihîştin wê. Hidûd vekirî bû. Ne têl, ne eskerê Tirk, ne ewan jî ew jî li wir bûn digotin derkevin herin. Belê. Îlham Ehmed ortê Efrînê sekinî got ê ku siyaseta me neecbandî kanê derkevê here. Wextî xelkê me xwe li behrê xistin gihîştin wir Ew wengê li me mesûlê bû. Wengê hidûd vekirî bû ji bo derxistina Kurdan. Di eynî wext de jî emrek ji wan re dihatin ji bo kesna nehêlbin derbasin dir Sûriyê ew jî tenfîz dikirin. Ji min re ez ez ke ke Kurd im yanê ji min re giringiya min ino van ji min re çi kir. Ji ser şoreşa Sûriyê re çi kirin çi nekirin istiflî hev dibin. Lê bes ez zanim ez zanim ew ne hevalê Xiyas Metar bûn, ew ne hevalê Rezan Zeytûnê bûn, îro dixwazin bibin hevalê Ebû Hemşe û wek Ebû Hemşe. Baş. Mamoste Zühêr dest xweş. Mamoste Newaf ez ê du belge pev re bi te re ew niha mijara ku te behs dikir jimare şeş û jimare heft eger hevkarê min bêne ser şaşê pêk ve temaşevan jî bibînin. Mamoste di belgename şeşê de cema ji wan daxwaz dike ku li ser sinûrê Iraqê yê Herêma Kurdistanê besa Herêma Kurdistanê dike tevaya wa endamên opozisyonê ku dixwazin. ji Sûriyê derkevin û daxwazkirî ne. Herwiha ew leşkerên ku ji nava rêzên artêşa rejêma Esed çekdarên wê birevê, wan bigirin, desteser bikin û wan vegerênin berî hemû tiştî. Belgenama heftê de ya jimare heft yanî di vir de ya cihê seyr ew e eger hevkarê me ya heftê jî bîne ser ew ewa ya heftê ye. Di wir de mamoste bêje eger hûn her Leşkerekî Sûrî serbazek esker in bijinî ku eskerî diçûne du sal û şeş heyva eskeriya Sûrî dikirin rejêma Esed. Bijî her yek ji wan heke ku eger û bigirin bigirin wî desteser bikin vegerêne cem rejêma Esed 250 hezar leyreya Sûrî wî wextî yanî ku destpêka şoreşê de dolar hingî teqrîben 70 hezarî bû 100 dolar 250 hezar dikire nêzîka 300 400 300 dolar bêtir dikire eger neşaş bim. Yanî şoreşbûn û şoreşgeriya ku tê behskirin ev ev yek ji jorê şoreşê ye, şoreş bi rengî tê kirin. Xwe ez dibêjim wek her du gotinê min derbarê pirsa te ya ewilî got a berî niha eynê ev e ew anha jî ev ev nakevêt xizmeta Kurda de li Kurdistana Sûriya bêhtir dijî Kurda bi kar tê yanî her tiştekî dikin Ne wilo bi erebî dibê pesniniyê ji xwe dehê nimûna hene ev ya ku te got parastina sînora û ji bo li ser rejîmê sivik bibê ji ber rejîmê hemû hêza xwe û qeweta xwe ji devera Kurdistana Sûriya derxist bire hundir û ji bo parastina xwe û minşeatê xwe û xelkê xwe evana kirin bekçî. Bekçî li cem xwe, li cem bitrola xwe, li ser hidûdê xwe, li ser sînorê xwe ew dibatê ku heta anha. Bekçî mamoste eger tu bekçî. Bekçî haris in. Natûr in. Çend bi erebî nizanim bi çi tê ew kirin. Elmuhim bûn bekçî bûn haris li cem wan ji bo bitrola wan hetanî ev ev dewleta hanê ka heta yanî xelk nikarê bibêjê heger ne bi tîfaq be û ne bi rêkeftin bê û ne bi teslîm û stîlam bê muwezifê dibin siya îdarê û dibin siya mezlûm maaşê xwe werdigirtin ji rejîmê. Heger li ofîsê genim ba, heger li ofîsê pembo ba, heger li deverê neftê û petrolê ba û sotemeniyê ba û li her derî. Li aliyê din tiştê ku herî xerab ji xwe me got yanî çi bi serê xelkê kir, Behzad Dorsin bê ser û şûn çûye li ser vê sînorê di wextê ku desthilat di destê PYD'ê de bû. Başa yek desthilatiya wî de çûye kanî. Ev ya heta anha çarenûsa wî ne diyar e. Ya teslîmê rejîmê kirine û ya jî kes nizanê bê çi rengê ye. A din a ku gelekî alîkariya rejîmê kirine. Yanî di dema ku desthilata xwe de birçîbûnek, dûrpêçkirinek di devera Kurdistana Sûriya de kirin, Ji bo xatirê ne ji bo tiştekî, ji bo xelk bibêje ev jî plan bû. Plan bû, tîfaq bû, rêkeftin bû, proje bû di navbera PYD û pkk û rejîmê ji bo xelk bibêjin xwezî bi vê rejîmê. Ji ber ku rejîmê her wextî ji dewletê derdora jî digot û li her derî jî digot, digot. Heta ew tîrora ku hat gotin tîror, tîror jî bi destê Arîkariya nîzamê çêbû, bi arîkariya PYD çêbû û li ser erdê wela tîror heye di hundirê xwepêşindana de. Ev hemû dûrpêçkirin û birçîbûn û valekirina devera Kurdistana Sûriya hemû jî bû xizmet di bin desthilata wan de. Hemû bû xizmet jî. Ev hemû kiryarê ku çi tê gotine ez ê dubare yek pirs me mamoste bibûre. Dixwazim ersê hestê mêvane bikim. Mamoste Beşar Bi di bersiva cewaba em kijan ji hilbijêrê. Piştî veqa belgê ku hatin pêşkêşkirin. Qesede û mesede ku nav xwe dikin şoreşger yan jî şebîh in. Kîja ji wan e? Wala Wala ez dibêjim Navekî jî li wate. Yani yani ev belê Tu ne tu çi navî li wate dike piştî veqa belgeyan? Piştî veqa belgeya ê min bi dibêjî jî got heta dawî jî ez dibêjim gotina min î dawîn ev cemaet zilamtiya rejêmê dikin û hetanî niha jî ji wan neqetiyan bi navê wan dikin şebîh bi navê wan dikin çi ew tişkî didê mesela jê neqetiyan jê neqetiyanê. Û bi rijêmê re ne hetanî anha û tu delîl tune jî têkiliyê xwe jê qut kirine. Baş e mamoste wext min re nema. Mamoste Zuhêr heman pirs. Piştî veqa belge ku hatin pêşkêşkirin çi nav li hatê kirin? Şoreşger, şebîh, navê ku Netîca min girtiye ew dijî civaka kurdî ne, naxwazin kurd qewet bibin, karê ku dikin xizmetî dijminê kurda dikin. Mamoste Newaf heman pirs. Wellahî min ez dibêjim ji xwe şoreşger çênabê behs bibê. Hemî tiştê xerab tu karê bibêjî arîkariya rejîmê kirin û bûn yek ji muqewimatê hebûna rejîmê û bûn sedem ji valekirina Kurdistana Sûriya, bûn sedem ji kuştina şehîdbûna bi sed bi hezarê xortê me û ev hemî Tê wê watê dijatiya miletê Kurd kirin, kêleka nizamê sekinîn, bûn parastin ji rejîmê re. Îje navê wa tu bikê çi bike ew heye. Şebîhe, li balê kar dike, mirtezeq e, çi ye? Tu karî Gelek spas ji bo mamoste Zuhêr Elî, endamê Kombeda Civaka Sivîl ya Efrînê û gelek spas ji bo mamoste Newaf Reşîd, Endamê Nûneretiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê gelek spas ji bo mamoste Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku bi min re bûn. Temaşevanê hêja spas bo jî ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.